Di van salan de heza hewlatiyan li ser gulên sirûştî û çandina darên curawcur bi rêjeyeka bilind zêde bûye. Li Amêdiyê du bira bi hev re gulxaneyekê dirûst dikin ku bi hezarehan curên gulan û jimareyeka zor ya şitlên daran kom kirîne û berdewam hewl didin cur û rêjeyên gul û daran zêde bikin. Ez xelkê Amediyê me. Ez derçûyê Koleja Zaxo me. Ez wekî ez xilas bûm ji koliyê min û birê xwe hizir tê de kir ku em karekî bikin yê cîwaz bîtin ji hemî ku xelkekî li vê menteqê kir bîtin. Min û birê xwe dest avêt me gulxanek dana bi şeklekê cîwaz yanî ku em jên salane nêzîkî gele new'î gula bîn nevêre ku yanî li vê menteqê bihine koncantin û berî nûke li vê menteqê nebûyne. Wekî min û birê xwe kar tê de kiriye em şiyayîne nêzîkî gele gele new'ê cûrê di gola bînîn yê di her çar mewsimiya. Yanî berî nûke wextê dest pê kir vê manteqê hebûn bes li biharî hebûn. Bes em şiyayî nûke biharê bît, havînê bît, payîzê bît, zivistanê bît yê her çar mewsimayê hey. Her wek hatiye diyarkirin ji ber guherînên keşûhewa yên van salên dawiyê çendîn curên diyên darûbarî li vê deverê dihên çandin. Berî nûke rostî kêm bûn. Hema me hendek dûr bû zanîn, me hemî nezanîn. Hema wekî nûke gelek tiştiyê zêde bû. Şabalota, kîviye, nûke vêre jî ya nocih e. Wekî hendek new'ê pirteqal û me yê tînon yê gele dûrûbar yê zêde bû nûke Yanî vêre jî ono ceheberê nûke cew yî gelekê êdî bû sor bû befr gelek bû bes nûke cew eve çend saleke yê bedil bû yanî ew dor û bo jî vêre yê no cehe nûke vê gavê. Di niha de berdewam heza hewlatiyan li ser van cûran heye û li vê deverê bi rêjeyeke herî baş hewl didin vê rêjeyê zêdetir lê bikin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.